Ez ê biçim Cindirêsê, Rewac Hecî, berpirsê şandina alîkariyan li Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî mîvanê min e. Kak Rewac xêratî berî her tiştî destê we sax be. We dikarîbû di demeke gelekî nêzik de weke yekemîn sazî xwe bigihîne hawara xelkê Efrînê. Hez dikim destpêkê bizanibim heta niha we çi biriye wir, we gihandiye çend kesan ew alîkarî? Spas kekê Dilbixwîn her sax bin û em niha li nav kolanên Cindirêsê ne. Wekû dizanin em daxilî Rojavayê Kurdistanê bûn, Efrînê li Bab Selam û plana me hewe ku em ofîsa dezgehê Barzanî vekin û heta niho 25 kamyon gehiştîne. Ev roj 13 berê jî 12 gehiştîne ku pêk tên 500 600 çadira ev roj gehiştîne û 12,000 betanîne û xwarine û gel wa jî da cilûbergên zarokane û afretane û derman bo misteşfa Efrînê û gel wa jî av û xwarin bo 3000 xêzanî bi kamil yani hesaba 10 15 roja tiştekî baş. Harîkarî dê berdewam bin. Sibehî pênc ambulansê me ku tîma tenduristiya dezgehê Barzanî û gel Rêveberayetiya Giştiya Tenduristiya Hewlêrê bi hevbeşî em ê wa tîma daxilî Efrînê û Cindirêsê û bikên ser şari'a gelek xelkê di bin çadira daye û li bin darê zeytûna kom bûyne pêtivî parîkariyê tenduristî hene bi taybetî birîndara û hene zarokê wan e saxin û bi rastî wez'ek gelek xirab e. Kak Rewac, pêwîstiya xelkê wekî din bi çi heye? Yanî meselen ez dinêrim raportan dinêrim xelk li pişt te jî rewestiyane. Bêhtir çi ji xelkê wê derê re lazim e? Hûn dikarin wan daxwazên xelkê bi temamî pêk bînin? Çi minazameyek, çi saziyek, çi dewletek neşêt tenê kamil pêtiviyet xelkî dabîn biketin bi taybetî li karesatek suriştiya wiha xemgîn bi rastî. Bo bêşe meselen dewletek mezin wekî Tirkiye rêk vekiriye belhemî minazamata çun xwe tenê neşêt wî karî biketin. Tekîd em jî niho daxîlî Rojava bûyne dêşeyn gelek tişta bikeyn bes neşeyn we'dî bideyne xelkî ku em dê îdî jiyana wa li hemî tişta kamil keyn. Pêtiviyet reîsî piştî qutarkirina xelkî ku mixabin ihtimal e xelkê sax gelek kêm mabî di bin va avahiyan de. Heker qutarij bin piştî înkî çadir e û bimînî di cihek hebî ku tê de îsrahetê bike û bên vede û xwarin û vexwarin e. Ev armanca me ya serekî ye. Piştî ku em xwarin û vexwarin û çadira îlac bikin paşî em biçin ser babetên dîke. Herûkariyên tenduristî digel wa berdewam bî û babetê nefsî digel wa çun bi rastî xelk niho jî bûmelerze berdewam in. Gelek bûmelerzê dî hatîne xelk tirsaye neşit nêzîkî avahiya bibîtin û zarok di wez'ekî derûnî gelek xirab dane. Tiştekî din gelek telefon ji me re tên, ji Cindirêsê, ji Efrînê, ji gundên Cindirêsê xelk ji me re dibêjin ku alîkarî negihîştiye wan. Hûn hûn yanî ev mekanîzma belavkirina alîkariyê yan jî dabeşkirina alîkariyê li ser xelkê çawa ye? Hûn hûn çawa xwe digihînin xelkê? Yên ku alîkarî negihîştiye wan hûn ê çawa alîkarî bigihînin wan? Wekû min gotiye te sibe em ê cihekî îstilam bikin wekû ofîsa dezgehê Barzanî dê dest bi karê xwe yê resmî kin û rojane harîkarî dê bo me hên em gel encûmena gel îdara vir ya îxasî dê şên destê xwe bigihîne her hemiya bes wekî min ewilî bo te behs kirdi li mawê sê roj çar roja tu neşey harîkariyê kamil bigehîniye 100,000 li kes û xelkê meselen Cindirêsê. Û ji bilî wê eve Cindirês nahiyeke rast e zerera mezin wê ketî ew ziyatır xirab bû bes di rê de em hatin gelek avahiyet nava gunda jî ketîne û xirab bûyne gelek gund wêran bûyne û xelk neşêt biçit nav avahiyet xwe de. Yani ne tenê babet hewe ku cihekî tu biçi kempek çêbûye 1000 çadir lê ne tu tewziata xwe bikey û xelas. Xelk kêm diçît kempê de. Xelkê Efrînê. Li Herêma Kurdistanê min dîtiye li kemp çêbûne, nehatîne, neketîne nava kempê. Naxwazin bikevin kempê. Tebîeta xelkê waye li bin kona gelek bi zehmetî dişêt bijîtin. Vêca belav bûyne li ser gunda û gundek ne du gund ne sê ne çar e û îmkaniyatiş mehdûd in. Babetê lojîstîkê. Aha niha em li vir în, em neşiyan bi diristahî tewzîata xwe bikên çunke rêk qepatin, rêk ber me girtîne, avahî ketîne, rêk paqij nakirîne û gelek meşakîlên dîke hene. Û eynî wextê ji dat navxwe ji dat haletekî kamil nîne ku bişên encûmenekê çêken, xwe diyarî biken çend aîle ne. Yanî îhtimale aîlek du sê ca harîkarî wergirtiye û aîlek jî çi bo çênebûye. Baş e kak Rewac, biborîne ez dixwazim vê bizanibim. Hûn hûn diçin yanî ez ev ji bo xelkê girîng e ji ber ku niha bi milyonan li me temaşe dikin. Ciyekî we heye niha, niha cihekî we heye ku xelk were alîkarî ji wir bibe. Ji ber ku tu dibêjî em nikarin xwe bigihînin her kesî. Nahiyeyeke mezin e Cindirês ne yanî mezintirîn nahiya Efrînê ye belkî. Ciyek heye meselen kesê ku alîkarî wernegirtiye werin wê derê alîkarî wergirin. Yan jî hûn çawa belav dikin digihînin wan xelkan? Qonaxa yekê ya qonaxa yekê em neşên em neşên çi ciyekî diyarî bikin ku xelk bê çun xelk ji heta hedekî harîkar niye mixabinî û yanî li vir ha niha em li vir în li vê kolanê diwezînîn diçîn hemî kolana bes yên hemî kolanên cîran jî hatîne daxwazê dikin û em diçîn ka mala te bên te standiya nestandiya em nab dibê ez li kolanek dîme. Yanî wesa çêbûye ku em eşwayî tewzî bikin ew jî bo karê minezemata nedirist e em neşên vê tiştî bikin. Baş e hûn banga ji xelkê çi dixwazî? Yanî tu dixwazî çawa nîzamek çêbibe ji bo ku ew alîkarî bi awayekî adil li ser xelkê were belav divê çi were kirin? Lazim e lazim e li her kolanekê li her gerekekê muxtar heye ma berî hebûye belkî muxtar nemabî lazim e kesekî Bi xwe diyarî bikin wekû mezinê wan. Da ku bêjî te me vê gerekê deh aîle hene em biçîn hisa deh aîla bideynê û tewzîh biketin. Ev e baştirîn rêk e. Bes em li cihekî kom bîn û hemî xelik bêt wir hîç qewetek neşêt tewzîatê biketin axîdê gelek wê mexdûr bimînin û em jî dê pê aciz bîn bi vê tewzîatê çun lazim e tewzîatek nêvdewletî bî em minezemek nêvdewletî ne planek Însanî mezin di nav destê me ye bes lazim e xelk jî harî me bike. Belê. Mala we ava, mala te ava. Gelekî spas Rewac Hecî. Û hêvî dikim xelkê ku niha li me guhdarî kiribe jî bala xwe bidin wê yekê û tevliheviyê çênekin ji bo ku ew alîkariya we gîhandiye bigihêje her kesekî. Rewac Hecî berpirsê şandina alîkariyan li Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ji bajarê Cindirêsa Efrînê li gel min bûyî.